Temaşevanên hêja hûn ê niha dîmenekî li ser ekranê Rûdawê bibînin, dîmenekî cihê şermezariyê bi rastî. Yanî kesên ku bê çalakî yan jî bê êrişê rabûne rûreşî kirine. Rûreşî. Hem rûreşî kirine hem jî rûyê bajarê xwe, rûyê welatê xwe reş kirine. Binêrin bajarê Babê nêzîkî Helebê ye, grûpeke gênc êrişî dawetekê dikin. Hunermendekî gelêrî ku navdar e li wê herêmê, li wê dawetê stran digotin. Wî hunermendî digirin, bi rengekî gelekî xerab îhanet dikin lê dixin. Navê wî hunermendî yê gelêrî kî ye? Omer Xêrî ye. Kesên ku wî digirin û dibin kincên jinan lê dikin, porê wî kur dikin, gotinên ne şirîn li ser canê wî dinivîsînin, îşaretên xerab li ser canê wî çêdikin, bi qelemê. Qelemeke reş simbêlan jê re çêdikin, sûkayetî yanî îhanet dikin. Neçar dikin sloganan ji bo desthilata nû ya Sûriyê bavêje. Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirovan dibêje, binêrin ev ew kes e. Hez kir û bibîn. Ev ê ku çaketê şîn lê ye ev ew hunermendê gelêrê ye. Grûpeke gênc hûn dibînin êriş dikin. Wî digirin. Dibine derva. Lê dixin. Tazî dikin. Lê binêrin. Hinekî deng bidin zehmet e. Hûn dibînin çi kirine bi wî? Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirovan dibêje, çekdarên ku êriş kirine, ev hunermend girtine, endamên Artêşa Niştimanî ya Sûriyê ne. Ew bi vî karê xerab rabûne. Ev rewangeh dibêje. Hinek ji wan dibêje, gor gotina rewangehê, endamên hêzên emnî yên hikûmeta Sûriyê ne. Binêrin. Lê berdevkê Wezareta Navxwe ya Sûriyê Noreddîn Baba got, tu pêwendiya hêzên emnî yên hikûmetê bi vê bûyerê re tune. Dadgeheke li Stockholmê li Swêdê cezayê heta heta muebbet da welatiyekî Swêdî ku destê wî di kuştina pîlotê Urdunî Maaz Kesasbê de hebû. Dadgeha Stockholmê got Usama Kerîm ev ê kesê ku hatiye cezakirin muebbet xelkê Swêdê ye û di vîdeoyeke şewitandina Maaz Kesasbê de jî diyar dibe. Maaz Kesas bi vê ji we re bêjim pîlotekî Urdunî bû. DAIŞ'ê ew di sala 2014 de li Reqa girtibû, şewitandibû. Vîdeoya wî jî belav kiribû. Ji bilî dadgehkirina wî çekdarê DAIŞ'ê, dadgehê biryar da ku malbata wî jî 8000 dolar weke qerebû, tavîdat, bide malbata Kesasba ya Urdunî. Usama Kerîm li Sûriyê salekê di nava DAIŞ'ê de mabû. Piştre jî bi nasnameyeke sexte çûbû Belcîka weke penaber serî li mafê penaberiyê dabû. Destê wî ez vê ji we re bêjim di êrîşa sala 2015 de hebû li Parîsê. Usama çawa hatibû girtin? Roja 22 yê ev dîmenê wî ne ev kesê ku di kuştina Kesaspa de pîlotê Urdunî de beşdar bû di şewitandina wî de, ev dibînin hûn. 22 yê Adara 2016 li gel çekdarekî DAIŞ'î bi navê Xalid Bekrawî çûbûne markêtekê li Brukselê çenteyek kirîbûn û teqemenî xistibûne wî çentî, eşkere bûbû piştre. Xalid Bekrawî piştî ku çente kirîbû bi êrişeke terorîstî rabûbû. Piştre Usame jî hatibû girtin, ev e Usameyê li ser ekranê hûn dibînin. Usame bi êrişên terorîstî yên li Fransa û li Brukselê jî hatibû tawanbarkirin.